میسالا هری خوشک رسول اکرمه ری و ریبازا مؤمن حیاتا پیغمبره او قاصد رب عرض و آسیمانه او رحمت جبو عالمانه او خاتم پیغمبرانه دهر دمیده او ریبر و ریزانه سیرا نبی ودبه جزیره عربستانه پیغمبر خدا بزارکی شیرین بود ده ناسکرین او ناسکرین دبه حسکرین سیرا نبی ریا و رونید که وج پیغمبر و حیاتاوی خبردار که سیرا نبی أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته تماشاوان عزيز دو صحبت أخوي سيرا نبي إيرود إن شاء الله جه حیات و جیانا پیغمبر اسلام حضرت محمد صلی الله علیه و سلم امی بحثا تعمیر کعبه و حاکمتیاوی کعبه بکن. بله جیانا پیغمبر اسلام حضرت محمد صلی الله علیه و سلمی بریا وحیه بگمان جیانک جو küfür و şirk و urf و adeti cehaleti bedure jiyanek de her varide de her mijarede jibo ümmeta İslam'ı numuneye digel de nava civakaka cahil de dijiyeni disaji Pêxemberi İslam'ı dütü damadı tekili ve jiyana cahili nebuye Jve hele diji jibo insan Müslüman hatta jibo tabi insaniyeti Pêxemberi İslam'ı numuneye. Tamaşavanın aziz hun hazdikin beriya em daxili mijara xabibin bu kurtahi eme jiyana Pêxemberi İslam'ı ji wiladeti hatta mijara xwe îro di ber çavê xwe re derbas kin. Di sohbetê xwe derbas bûyî de me dirêj dirêj behsa jiyana Pêxemberê İslamê beriya wehyê kiribû. Pêxemberê İslamê di pênsit û heftê û yekê mîladî di meha Rebî'ul Ewwel duwazdeh meha Rebî'ul Ewwel êvara duşemê li Mekka Mukerreme hatiye dunê. Pêxemberê İslamê beriya wîladeta wî çar yan jî bi şeş heyva bavê xwe wenda kiribû. Piştre bi yetîmî hatibû dunyê. Sê roja cariya mamê wî Ebûleheb Suheybe xatûn wî şîr dabû. Piştre diya wî Amîne wî dabû pîrekek murabbiyî bi navê Helîme. Çar sala Pêxemberê İslamê li ba Helîme şîr xwaribû. Di vê hengama jiyana xwe de elimî bû erebiyek saf ji qirêja hundir bajarê Mekkeyê cehaletê bi dûr mezin bibû. Piştre Helîme wî anîbû Mekkê teslîmî diya wî Amîne kiribû. Du sala li Mekkê bi diya xwe Amîne rimabû. Ömrî wî bibû 6 sal. Rojekê diya wî Amîne wî dibe Medînê ba xalanê wî Zarê Neccar. Mişwarekî li wêrê mêvantî dimînin piştre vedigerin Mekkehê. Li bajarokekî di navbeyna Mekke û Medîneyê bi navê Ebwa diya wî Amîne wefat dike. Ömrê Muhammedê kurê Abdullah 6 sal bûyî hem ji dê hem ji bav destê wî têqetandin.
Xwedayê Teala wî hem yetîm û hem jî sêwî dihêle. Ji xwe di vê derbarê de Xwedayê Teala di sûretê Duha de dibêje ma tu neyetîm bû û me xweyîtî li te nekir. Belkî Xwedayê Teala dixwest Muhammedê kurê Abdullah di bin terbiye û edeba xwe de mezin bike. Ji ber vê yekê wî hem ji dê û hem ji bav qetandibû. Wî ji xwe re veqetandibû Xwedayê Teala. Piştre cariya wî bi navê bereke wî dibe Mekkê teslîmî kalê wî Abdülmuttalib dike. Pêxemberê İslamê Hz.Mûhammed sallallahu aleyhi ve sellem li Mekkê 2 sala bi kalê xwe Abdülmuttalib re dimîne, umrî wî dibe 8 sal. Feqet Xwedayê Teala kalê wî jî jê distîne. Kalê wî jî piştî got 2 sala nerîn û terbiya wî li xwe digire, Xweda destê wî û kalê wî ji hev diqetîne. Piştre Resulê Xweda diçe ba apê xwe Ebûtalib û êdî mişwarekî dirêj teqrîba 42 sala dibin hîmaye û terbiya apê xwe de dimîne. Apê wî Ebûtalib nêzî 42 sala birazê xwe Muhammed hîmaye dike. Di gelek mijara de jê re dibe pîbar û alîkar. Wî di salên pêş de jî li hemberî talûkê Qureyşiya, li hemberî eziyet û îşkence Qureyşiya dihimîne. Heta ji bona wî di gelek talûka de derbasdibe Ebûtalib. Resulê Xweda sallallahu aleyhi ve sellem di vê hengama goliba Ebûtalibê şivantiya xelkê Mekkê bi pera dike. Teqrîba salekê kêm zêde şivantiyê dike. Dîsa di vê hengamê de carekê 2 cara xwestiyê têkilî kevneşopiyên cehaletê bibe. Feqet Xwedayê Teala ji ber got wê rewşa wî mahsûmiyetê tan lêk heta, Pêxemberê xwe yî pêşerojê ji van têkiliya muhefeza kiriye. Nehiştiye Pêxemberê İslamê têkilî urf û adetê cahilî, têkilî kevneşopiyên küfr û şirkê bibe. Di vî warî de wî heman diye. Resulê Xweda sallallahu aleyhi ve sellem 12 saliya xwe de bi apê xwe Ebûtalib re xwestiyê bi bal Şamê ve rêwîtiyekê bike. Feqet bi rê de leqayî rahibekî bi navê Bahîra dibe û Bahîra piştî got hinek pirs û sewal jê dike, gazî Ebûtalib dike, şîretê lê dike, dibêje birazê xwe bi xwe re nebe Şamê. Çunkî li Yahûdî li Şamê Yahûdî hene, heger Yahûdî birazê te bibînin, ez ditirsim got zirar nabide. Ebûtalib birazê xwe bişûnde vedgerîne. Ömrê Pêxemberê İslamê Hz.Mûhammed sallallahu aleyhi ve sellem 14-15 salê bi qewmê xwe yê Qureyşî re tevlî herbê fî carê dibe. Qewmê wî Qureyşiya û qebîle û malbatnî Erebayî de di mehê heram de ji ber got bi hev re herb kirine, ev herb bi navê fîcar hatiyî navdang. Pêxemberê İslamê jî weke Qureyşiyekî birêz ji bajarê xwe, ji herêma xwe nexasim ji beyta Xweda mes'ûl bû. Divê got weke Qureyşiyê birêz wî jî hem bajarê xwe hem jî beyta Xweda muhefeza bikira. Û li paş artêşa Qureyşiya tîr dane hev kom kirine birine ji şervanê Qureyşiya re. Ömrê Muhammedê kurê Abdullah 17 sal dîsa tevlî apê xwe Zübeyr diçe tevlî yekîtiya başa, yanî tevlî tifaqa
حلف الفدولê dibe. Ev tifaq jî bêguman tifaqek li hemberî zulmê, li hember derketina zulmê hatibû bi kar anîn. û di vê tifaqê de dîgel Qureyşî ne êgo ne eşraf û maldar ya jî ne serok û pêşkeşê Qureyşiya ba nikarîbû tevlî vê tifaqê biba, Pêxemberê İslamê di 17 saliya xwe de tevlî vê tifaqê bûye. Heta di salên paş de di hengama rîsaletê de dema pirsa vê tifaqê jê tê kirin, Resulê Xweda tevlîbûna xwe yî vê tifaqê dipesinîne û dibêje heger îro jî dîgel rîsaletê ji bo tifaq û yekîtiyek bi vî rengî gazî min bêkirin, bêguman ez ê dîsa herim tevlî vê tifaq û yekîtiyê bibim. Çunkî ew tifaq û yekîtî li hember derketina zulmê bû, isyana li hember zalima bû, tifaqa alîkariya mazlûma bû, Pêxemberê İslamê jî di nava vê tifaqê de cî girtiye. Ömrê Muhammedê kurê Abdullah dibe 23 sal müşrikê Mekkê leqebê emîntiyê lê dikin. Rastî jî Pêxemberê İslamê Hz.Mûhammed sallallahu aleyhi ve sellem ji roja bir dibe heta bi rîsaletê tê xilat kirin, ji rîsaletê heta wefata wî di hemî qonaxa de di her warê jiyanê de welew bi dost û mihibê xwe re welew bi dijminê xwe re her dem emîn û bawerdar bû. Di muamela xwe de her dem bi rastî bi însanê muqabil xwe re muamele kiriye. Di vî warî de jî dilbijîna xelqê Mekkê balkêşa Qureyşiya kişandî ser xwe û leqebê emîntiyê lêkirine malbata Qureyşiya. Belê Pêxemberê İslamê di 23 saliya xwe de bi Muhammedul Emîn nav dide, hem di nava Qureyşiya de hem jî ji derva Qureyşiya bi vî leqebê xwe nam dide. Dema ömrê wî dibe 25 sal li ser malê Xetîca keça Huweylîd diçe Şamê û di dawînga vê çûn û hatinê de bi Xetîca keça Huweylîd re dizewuce. Pêxemberê İslamê Hz.Mûhammed sallallahu aleyhi ve sellem di jiyana xwe yî beriya rîsaletê de jî tu caran têkilî îbadeta pût û senema nebûye. Pût nehebandinê û qurbanê got li ser navê pûta hatiye serjêkirin, goştê wê qet tam nekiriye Pêxemberê İslamê. Nêzîkî ürf û adetê cehaletê nebûye. Dîgel şerab û araq di nava gelê Qureyşî de ji avê bêtir dihat îstîmal kirin, Pêxemberê İslamê qurtek bi tenê jî nexistiye nav lêvê xwe. Dîsa dîgel di nava xelqê Mekkê de gelek ürf û adetê cehaletê cuda yanî farklî hebûn, em dibînin Pêxemberê İslamê tevlî yekê ji vanan nebûye. Mesela dawetê Qureyşiya, kêf û şahiyê Qureyşiya li gorî cehaletê hatibûn bi kar anîn. Li gorî cehaletê di wê demê cî dihat bi kar anîn. Pêxemberê İslamê qet têkilî van ürf û adeta nebûye. Di Mekkê de hinek muhibê wî yî got ji van ürf û adeta bi dûr bûn, di Mekkê de hebûn. Pêxemberê İslamê got ji hundir mala xwe derdiket, yan diçû cem van muhibê xwe got ew jî însanên weke Ebûbekîr û Osman bûn, weke Talhayê kurê Ubeydullah bûn û di teşbîhê wan de Pêxemberê İslamê ya diçû ba van muhibê xwe ya jî ji hundir mala xwe dernediket. Ji xwe di demên jiyana xwe yî beriya rîsaletê yî paşî de hema 4-5 salê jîna xwe li ser çiyayê Hîra, li ser çiyayê Nûr di şikefta Hîra de di xewilxana de
derbas kiriye Pêxemberê İslamê. Ev jî di derê dan got bi rastî jî beriya Rîsaletê Xwedayê Teala dixwest qasidê xwe yî pêşerojê ji kevneşopiyên kufr û şirkê bi carekî azade mezin bike û wî ji Rîsaletê re amade bike. Da got çar roj din, salek din, çar heyv din, got dema bi Rîsaletê bê amade kirin û da keve nava xelkê xwe, dema neyartiya Iraqê, şerabê, qumarê, fuhuşê, neqenciyê, hebandina puta, dema got neyartiya van neqenciyê kufr û şirkê bike, xelkê wî tahna lê nexe, lewme û gazina jê neke. Nebêjî ya Muhammed çar rodi, heta 4 sal di, 4 sal berê, 4 hev berê tevana dikir îro tu ji me re dibêjî ji vana xwe bi carekê azade bikin. Tu îro vana dişermînî, tu dilomînî, da got ji bo pêşerojê de ev lewme, ev gazin jê nehata kirin, Xwedayê Teala wî ji kevneşopiyên kufr û şirkê azade mezin dikir. Di vî warî de bi rastî jî jîna Pêxemberê İslamê nexasim ji bo dawetvanê İslamê numûne ye. Dawetvanê İslamê jî weke Pêxemberê xwe lazim e têkilî ürf û adetê qewmê xwe yî cahilî nebin. Çima? Çünkü di pêşerojê de dema govan ürf û adeta bişermîne gi xelkê wî gelê wî gazina jê neke nebêje heta do te jî vana dikir îro tu tê mejvana dixwaze bi dûr bixe. Temaşevanên ezîz umrê Pêxemberê İslamê Hz.Mûhammed sallallahu aleyhi ve sellem 35 salê di nava Qureyşiya de bi sedem tabîra Kabe, bi sedem tamîra Kaba Şerîf gengeşî û xerecir derdikeve. Em dibînin Pêxemberê İslamê Qureyşî bi şeklekî herî xweş ji hev dane alî, tev memnûn kirine û wan ji hev daye alî ji vê gengeşî û xerecira nabêna Qureyşiya bûye berbest. Kaba Şerîf weke tê zanîn di sohbetê xwe yî borî dijî me anî bû ziman Hz. İsmaîl û kurê wî İbrahîm aleyhisselam bi hev re ava kiribûn, bi hev re lê kiribûn li ser asasê Hz. Adem aleyhisselam bilind kiribûn Kaba Şerîf. Fakat bi dirêjiya zaman bi sedem gogelek tofan û lehî bi ser bajarê Mekê de hatibû û Kaba Şerîf jî ji van tofan û lehiya zirar dîtibû. Rojekê Qureyşî li hev kom dibin û dibêjin hev ka hûn hez dikin em Kabê dîwarê wê deynin heta ser asasê İbrahîm aleyhisselam û ji nû de em dîwarê Kabê bi qesirbendî zana em ji nû vê bilê bikin. Rastî guhda temaşevanên ezîz tiştê got Qureyşiya ajot bû vî tiştî rojekê zilamekî bi navê Muley rojekê di tarîtiya şevê de dikeve hundirê Kabê mücewherê Kabê teva didize. Sibehê Qureyşî dema dişin deriyê Kabê vekirî dimînin û mücewherê wê tê de nabînin fêm dikin got disketine hundir Kabê dişopînin dibihîzin goyekî bi navê Muleyhe mücewherê Kabê dizîne. Ji ber vê yekê Qureyşî di meclisa xwe yî darin nedwe de li hev kom dibin dişêwirin dibêjin em ê dîwarê Kabê tevî deynin û ji nû vê bi qesirbendî zana bi kevirnî şehkirî ji nû vê em ê Kabê ava bikin. Duwê demê de dibêjî li kêleka Behra Sor yanî Qizil Denîzê di sahîla wê de gemiyek xerq bibû. Qureyşî diçin qalas û beştê hundir vê gemiyê jî tînin da got ser Kabê jî bigirin. Çünkü berê ser Kabê vekirî bû. Hew 4 dîwarê wê lêkirî bûn, ser wê vekirî bû. Piştre Qureyşî bi hev dişêwirin û di dawînga şêwra xwe de qirar nî wiha bi hev re distînin.
dibêjin lazim e perê got bi araq û qumarê hatiye qezençkirin li Kabê neyê mesrefkirin. Lazim e perê got ji qurbanê senema hatiye qezençkirin wana li Kabê neyê serfkirin. Yani perên got riyê heram de hatiye qezençkirin lazim e li dîwarê Kabê neyê qezençkirin. Çünkü Kaba Şerîf cihê ibadetê cihê got hecî têne lê ibadet dikin û ibadetê xwe hecê bêkêmanî bikardînin. Di vî warî de tev tifaq dikin got perê heram wê di serfkirina dîwarê Kabê de xerç nekin. Piştre ji bo got tev ji vî karê qenc parê bigirin, malbatê Qureyşiya dîwarê Kabê levpar dikin. Dikin çar qism. Yani çar qabîle Qureyşiya dîwarê Kabê lêkirina dîwarê Kabê li xwe digirin. Mesela qismê ewil hêla deriyê Kabê zarê Abdîmenaf û Benî Zuhre lêkirin û danînavê li xwe digirin. Qismê duyem nabêna Haceril Eswed û Ruknê Yemenê qabîla Mexzûmiya û ew pêgirtê Qureyşiyayê di hundur Mekê de di hundur bajarê Mekê de dijînîn van qabîla li xwe girt. Qismê sisiya yani jora Kabê qabîla Benî Cemuh û Benî Sehm li xwe girtibû. û qismê çara jî yani hêla Hicrê qabîla Abdudar û Benî Esed û Abdul'Uza li xwe girtibû. Bi vî awayî ev her çar qabîle dîwarê xwe datînin, ji nû ve bi qesirbend nîzana û bi kevirnî şehkirî dîwarê xwe lê dikin. Dîwarê Kabê dema digihêje bilindbûna cihê got wê kevirê Haceril Eswed tê da deynin, yani bejnekê dema got bilind dibe di navbeyna Qureyşiya de di navbeyna van her çar qabîlê Qureyşiya û pêgirtiyê wan de xerecir û gengeşî derdikeve. Çima? Çünkü her yek dixwaze got ew kevirê Haceril Eswed di dîwarê Kabê de bicî bike. Her yek dixwaze ev rûmet, ev ezzet, ev serbilindî bibe yan malbat awî. Ji ber vê yekê di navbêna wan de xwe bi xwe xerecir derdikeve. Heta li gorî rîwayetê tarîxê dibêje ev çar malbatê Qureyşiya û pêgirt û alîkarê wan dibêje teştekê tînin, datînin hindurê hewşa Kabê, wê teştê tijî xwîn dikin, piştre her çar qabîle mezdê wan bi hev re destê xwe dixin nava wê xwînê û bi hev re sûn dixin, dibêjin heta got qabîla bi tenê zora tevê qabîlê Qureyşiya bibe, em ê hev re herb û cengê bikin, heta got qabîlak qabîlê di teva ji dar dîne. û ew îdî bi xwe bimîne rahê ji kevirê Haceril Eswed di şûna wê de bicî bike. Di vê hengamê de dibêje ixtiyarekî Qureyşiyayê jîr, zana û baqil navî wî Ebû-Ummeye bin Muğîreyê di tam di dema got Qureyşî serokê wan destê wan di nava xwînê de son dixin bi hev rê, ew jî derbasî hewşa Kabê dibe. Ev Ebû-Ummeye bin Muğîre got vê rewşa serokê Qureyşiya dibîne, ji wan dipirse divê hûn çi dikin? Serokê Qureyşiya mersela xwe ji Ebû-Ummeye re dibêje. Ebû-Ummeye dibêje xweda bela we bide we, xweda we islah bike. Çima hûn vê sonda dijwar bi hev radixin? Heger hûn wiha bikin, wê di dirêjiya zaman de Hakimtiya bajarê Mekê jî ji dest we here. Hûn ê hem Kabê û hem jî Mekê ji destê xwe biravînin. Ka werin hûn biya me bikin, ez ê ji we re çareseriyekê pêşkêş bikim. Serokê Qureyşiya dibêjine Ebû-Ummeye kerem bike, tê çi bibêje bibêje. Ebû-Ummeye dibê hûn gelî serokê Qureyşiya heger hûn biya me bikin, di deriyê Benî Şeybe mirovê ewilî got hat, wî ji xwe bikine hakem. Gazî wî bikin, mersela xwe jê ra bibêjin û piştre hakemtiya wî razî bibin. Qirara got ew bidê, tev ji wê qirarê re sernixûn bin. Ev serokê Qureyşiya bi rastî jî fikra Ebû-Ummeye bin Muğîre dihecibînin.
هر تف رودنین لهویا ایگو گو اول دریه بنی شیبه در باسی حوشا کعبه ببه مشواره کی دسکنن دبینن گو امین مکه محمد کره عبدالله در باسی دریه بنی شیبه در باسی حوشا کعبه دبه براستی جی تماشاوان عزیز بهاتنا امین وحیه تبی قریشیا نخاسم سروکی وان مالواتا گلک کیف خوش دبن گازی امین وحیه دکن جرا مرسله دبیجن امین مکه محمد کره عبدالله پشتی گو گهداری آوان دکه لسر پشتاوی عباک هبو کرکک هبو کرکه خواه داتینه لعرده رادخه پشتره راده جا کبر حجر الاسود دناون دا کرکه خواه داتینه پشتره سروک قریشیا عدبه کره ربیعه ابو زمعه ولید کره مغیره و عاص کره وائل دبیجه هر یک بقوزیک وی کرکی بگیرن هر که بقوزیک دگیرن تف به هفرا وی کرکی بلند کن رسول خدا صلی الله علیه و سلم رادهجه کبر حجر الاسود دقوزیا روجلات و قبله ده بجید که و پیشره دبیجوان گلی قریشیا اف رومت و شرف اف عزت و سربلندایی بویا و توا یعنی و توا جوینا پار گرد بله تماشاوان عزیز خدای تعالی ده قناغا حاتنا وحیه ده ده قناغا گو جهاتنا وحیه ره جی رسالت ره چند سال مابو خدای تعالی اف دانینا کبر حجر الاسود کرا نصیب قاصد خوی پیش روژه امین وحیه براستی جی شر و بربریک گو قریشیا به هفرا بکرا و بلکه حتی روژامه جی بردوام بکرا جوینار بویی بربست بجیر و زانبون آخوا بهش خوی پر جی اف مرسلا پرسگریکا قریشیا رسول خدا جهب صافی کرن قریشی جی پرسگریکا وان ره چارسری دیتیی و به چارسری جی تبع قریشیا ممنون کریه بوی آوائی خدای تعالی اف دانینا کور حجر الاسود کریه نصیب قاصد خوی پیش روزه بله خدای تعالی پسندان بلند اف کور مقدس به دست قاصد خوی پیشاتی لشوناوی دانی و قاصد وی پیشاتی جارکدن امینتی آخوا زانابون آخوا جیربون آخوا دناوا گل قریشی ده دای نشاندان تماشاوان عزیز دما جبو برنامه ما هاتو وقتاندن جبرگو ام هاتنا داویا دما خوا انشاءالله جهگو امانه ده صحبت آخوی پیش روژه ده امی صحبت آخوا بردوام بکن بله ام هاتن داویا برنامه خوا برنامه ما لور قدیا امانتی خدا بن تنگی و تعالی نبینن السلام علیکم و رحمت الله و برکاته میسالا هری خوشک رسول اکرمه ری و ریبازا مؤمن حیاتا پیغمبره او قاصد رب عرض و آسیمانه او رحمت جبو عالمانه او خاتم پیغمبرانه ده هر دمیده او ریبر و ریزانه سیرا نبی ودبه جزیره عربستانه پیغمبر خدا دزارکی شیرین بودده ناسکرن او ناسکرن دبه حسکرن سیرا نبی ریا و رونید که وج پیغمبر و حیاتاوی خبردارد که سیرا نبی